Ev ayeta jî sebebê nuzûla wê îdî meseleke dî ya. Ev ayeta niha ku em ê bêjin yan ayeta niha Rojekê ji pêxember re dibêje hinek ji pêxember re dibêjin bê ka were cem Abdullahê kurê Ubey. Ev Abdullahê kurê Ubey jî serokê munafiqa ye. Munafiq ew jî Yehûdiyê Medînê bûn. Lê belê bi devê xwe digot Misliman in, xwe dikirine kirasê Îslamê de, lê di nava xwe de kafir bûn. Lê xwe Mislimantî dane nîşandan. Ev Abdullah jî serokê munafiqa bû. Rabû pêxember digel hinek eshabîya ra çûne cem Abdullah serokê munafiqa. Misliman jî pê re çûn. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam li ser kera xwe siwarbûyî bû. Vî serokê munafiqa ji pêxember re got got ji min dûr bikeva. Got bêhna kerê te yanî min hesiz dike. Bêhna kerê te ji min min hesiz dike. Zilamekî ji Ensariya ji wî yê munafiq re got got wellahî kerê pêxember aleyhissalatu vesselam got bêhna kerê pêxember ji te bêhna wî ji ya te xweştir e. Û rabû li wê derê pev ketin, wilo xir û cirek lê xistin û pevçûngek navbera wa de çêbû. Yanî çawa tu ji pêxember re dibêjê ji min dûr bikeva lê bêhna ker, bêhna vî kerî, vî kerê te ez aciz kirim pê re hesiz bûm. Vî eshabî jî got wilo bersiva wî da rast e, eynî rast gotiye. Kerê pêxember eleyhî selatû weselam Ew kerê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam lê siwar bûa, ha ew ker, ew heywanata ku Pêxember aleyhissalatu vesselam lê siwar bûya, ji wî munafiqî çêtir û baştir in. Heywan hemû jî ji kafira çêtir in. Xwe Teala di ayeteke dinê de dibêje, Bi înhum îlla kel en'amî. Dibê avanê ku Guhê wa heye lê heqiyê hes nakin, çavê wa heye lê heqiyê ayetê me nabînin, qelbê wa heye lê heqîqetê fehm nakin, dibê ulaike hum kel en'amî bel hum azallu sebîlen. Dibê evan kafira weke heywanan a, a weke dewanan a, heta ji wa jî bêhtir riya xwe winda kirina. Ya û heywan bi ser mala xwe ve dibê. Heywan xwediyê xwe nas dike, xweyiyê xwe. Ana sekî li ber derî tu di qetek nan tu bidiyê de. Tu zerikek av tu bidiyê de ew sa te nas dike. Ji te re fidakariyê dike. Xwedê Teala programa wî wilo çêkiriye. Her heywanatek ji xwediyê xwe re xizmetê dike. Ev ev heywan xweyê xwe nas dikin lê ev însanê kafir Rebbê xwe, qanûna wî, pêxemberê wî, şerîeta wî, kîtaba wî nas nakin. Ya va jî ev ji wa heywana nebûne xerabtir bêtir riya xwe şaş kirin. Erê. Êdî pevçûn çêdibe di navbera ya û em munafiq her çiqa kafir in jî lê bi devê xwe dibe em misliman in. Yanî misliman têne hesêbê. Her çiqa ne misliman jî bin xwe mislimanetê dine nîşandan. Êdî vanê ensarî û ev serokê munafiqa li ser vê gotinê vê heqareta ku li pêxember kirin van munafiqa heqaret pêxember kir ku ji min dûr bikeva. Bêhna vî kerî min hesiz dike. Îdî yê eshabî jî lê vegerand, got kerê got Pêxember aleyhissalatu vesselam lê siwar be bêhna wî ji bêhna te xweştir e. Û îdî pevçûn çêbû, Xwedê Teala ev ayet şiyand. Ev ayet heta qiyametê ji me mislimanan re yanî rêhberek e, qanûnek e. Dibê çi? Dîsa gelî ehlê îmanê. Ve în taîfetanî mînel mu'minîne iqtetelû fe aslîhû beynehuma Heger du komel, heger du taîfe ji bawermenda şer û pevçûn kirin, hûn ê çi bikin? Ev mislimanê dîtir. Feaslîhû beynehuma Di navbera va her du komela de, di navbera va her du taîfê bawermenda de sulhê bikin. Li vê dirê du bavik pev diçin. Du malê misliman pev diçin. Evanê din bila çi bikin? Bila wa li hev bênin, sulhê navbera wa de bikin. Feîn baxet îhdahuma alel uxra Heger yekê tadayî li ya dî kir, zulm lê kir, yekê zulm û tadayî û neheqî li ya dî kir, feqatîlu letî tebxî Win em mislimanê dîtir bi wê taîfe û komela ku zulmê dikin re win jî bi wan re şer bikin, heta tefîa îla emrîllahî. Heta ku vegerê ser emrê Xwedê. Du tayîfa, du tayîfê bawermenda re bi hevdû re, du tayîfê bawermenda re şer kirin. Bila evê dîtir werin sulhê bêxin navbera me de. Heger yekê ji va zulm li ya dî kir, ev yekê zulm kir, bila ewê dîtin werin bi vêya zalim re bila şer bikin. Heta ku dev ji zulma xwe berdê û werê sulhê qebûl bike. Ya wê dev ji zulma xwe berdê, ya wê li ser emrê Xwedê vegerê ser emrê Xwedê, ya wê sulhê qebûl bike, yan em ev misilmanê dîtir dibê ku em bi wê firqa zalim re, bi wê tayîfa zalim re dibê ku em şer bikin. Yanî misliman in jî, her du jî misliman in. Du misliman in, bi hevdû re şer dikin. Yek te'dê li yekî dike, evî neheq e. Dibê ku em bi viyê neheq re em çi bikin? Em ev mislimanê dîtir hemû em pê re şer bikin heta ku vegerê. Sulh qebûl nekin û dibê ez ê zulma xwe berdewam bikim. Êna xwe em jî em ê bi viyê zalim re welo mislimanê jî em ê bi viyê zalim re em ê şer bikin heta Eger vegeriya, faaslihû beynehuma, êdî wan li hev bênin, we eqsîtû û edaletê bikin. Di navbera va her du qebîla de edaletê bikin. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Muhakkak Xwe Teala hej edaletvana dike. Xwe Teala hej dadmenda. Ê adil bin, ê ku edaletê bikin Xwe Teala hej wa dike. Êdî gelê Mislimanan em vegerin li ser vê ayetê heq e ku em hinekî bifikirin ji xwe re. Îro dewletê Rojhilata Navîn dewletê Rojhilata Navîn û pev ketina ew bavik, ew eşîra, ew cimat, ew orgut, ew partî, ev filan, ev bêvan, ev dernek, ev weqif her yekê bi yekê ketiye. Pev ketina. Misliman pev ketina. Kafir jî ji vê şerê me îstîfadê dibînin. Kafir jî ji vî şerê me firsetekê dibînin. Kafir geh xwe dikine aliyê vî sefê sîlaha dine we, geh xwe dikine aliyê sefa dinê, di binî de xwe dikine aliyê her du terefa. Xwe dikine alîgir û hevalbendê her du taîfa û sîlaha dine her du û dibê we ji wî re dibêjin dibê tî mafdarî tî heqlî, ji vê dî re jî dibêjin tî mafdarî tî heqlî û dibê pev piçin. Dibê el pişta te ma, ji vî rê jî dibêje dibê el pişta te ma. Û şer dikin. Sîlahê xwe difiroşê va jî û difiroşê va jî. Her du peve mijûl in. Her du hevdu şer dikin. Yaw gelî misliman e çima vê ayetê em nakine qanûn û nîzam ji xwe re? Ê çima vê ayetê ji xwe re nakine qanûn û nîzam? Yaw her du jî misliman in. Bi hevdu re şer dikin. Divê ku ev mislimanê dîtir werin me lev bênin. Va her du mislimanan li hev bênin, sulhê bikin. Yek zulmê li yekê dike, ev ê dî bi ya zalim re dibê ku çi bike? Şer bike heta ku vegerê û di navbera wan de em sulhê bikin û edaletê bikin. Înnallahe yuhibbul muqsitîn. Muheqeq Xwe Teala hej edaletvana dike. Kî êdil be Xwe Teala hejê dike. Heger me biya vê ayetê kirbana hewce nedikir ku îro Amerîka û Îsraîl û dewletê Ewropayê adina me de bin. Ya tu dewleta Rojhilata Navîn nemaye ku Amerîka tê de hêlîna xwe û kozika xwe û hewalaniyê xwe û eskerê xwe tê de bi cih nekiribê. Dewletê Rojhilata Navîn qanûnê wan ji bo ku ne îslamî ne. NATOa Amerîka, Îsraîlê, Erê Îsraîl ne di binê NATOyê de ye, lê belê rola wê di binî de heye. Ew di binî de rola xwe dileyîzê. Ew bin avkî, bin kayê de ava îşê xwe dimeşênê. Wextê ku em Misliman em biya vê ayetê bikin hewce nake ku Amerîka werê Ta ji wê derê werê Afganistanê, werê Iraqê, werê vir, werê dera dinê, werê Yemenê, werê Lîbyayê, werê Misrê, werê filan va dewletê Rojhilata Navîn hewce nakin. Em Misliman biyê nakin. Ê yaw serokê dewletê ye ku ne Misliman bin ê ji xwe biya vê nakin. Ji xwe biya vê ayetê nakin. Divê ku em layiqliqa wa, komunîzmiya wa, ilmaniya wa, layiqliqa wa, qanûnê wan em nav çavê wa bêxin. Em bê heyra ba Rabbê me Qur'anek ji me re kitabek şiyandiye. Em biya wê bikin. Çima em biya wê nakin?